Merhaba. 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 Gel başka Kerim. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم Ankara o sasiye nakşeme nabendi o hamur xisri xwe em dibêjin ki Xweda xêra we mesir bike şîra we qebr baş bike miriya we hek û mexfîret bike bi rehm û taîbetê cerhê vê dayîkê re el-Fatiha. Ya efşaretlere de mesin namazanaya salavat.